Ev dem hemû demê we xweş be zarokên xweşik û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê bi we re ne. Ji xwe mijara xeleka vê carê jî wê li ser çawa em dikarin parastina xwe ji nexweşiya bikin. An hem ê werin cem zaroka wan nas bikin, mijara xwe jî bi we re parve bikin. Kam herin cem zaroka. Em ê cem vî kurkê xweşik ve dest pê kin. Tişta. Navê te? Navê min Ramî. Ramî, Ramî çend salî? 11 salî. 11 salî. Tu çê dibistanê ne? Gelekî ji dibistana xwe hez dike yan hinekî? Gelekî. Gelekî gelekî. Her bijî cê hatî. Tu kîjan beşî gelekî hez dikî? Ziman wele bîrkarî wele civak wele Ziman. Tu hez ziman dikî. Çima tu hez ziman dikî? Ji ber hêsan e hinekî ne? Her bijî. Werin cem hevara te. Hepitiye. Navê te? Yara. Yara, Yara çend salî? 11 salî. Tu jî temenê Ramî dey ne? Tu jî çê dibistanê? E. Tu weke Ramî jê hatî wele na? Berî. Jê hatî? Her bijî ji te re. Tu ji kîjan beşî hez dikî? Hevalê me ji mer got ziman. Ez jî ziman. Tu jî ziman hez dikin. Çima ziman hez dikin? Xweş e û sehl e. Xweş e û hêsan e ne? Her bijî ji we re. Em werin cem vê keçikê. Navê te? Suat. Suat kê ev navê te kiriye? Babê min. Baba te li te kir. Ê çend salî ka ji me re bêje? Heft salî. Heft salî? Çima tu ewqas fedî dikê? Tu fedî dikê? Fedî nakê? Her bijî tu çi dibistanê? E. Çi trefa çendayî? A yekê. Cê hatî bûy? Tu gelekî jê hatiye hinekî? Gelekî. Çi qasî? Çi qasî ka ji min re bêje? Ev qas e lewil qas? Ev qas. Ev qas? Ê hindika? Ev qas hindika. Ka wilo çêke pêş ev qas. Her bijî ji te re. Herin cem hevala te. Navê te? Arîn. Arîn, Arîn navê te pir xweş e. Kê ev navê te kiriye? Kalkê min. Kalkê te li te kir. Nexwe li vê derê Suad bavê navê lê kirine. Go bavê min û Arîn kalkê lê kir. Tamam. Arîn çend salî? 11. 11 salî li vê derê her sê cema 11 salî derketine. Tenê Suad go neh salî bawer min e. Hefte. Heft salî tamam. Tu çê dibistanê? E. Cê hatî? E. Çi qasî cê hatî? Gelek. Gelek. Çi qasî gelek gelek. Her bijî ji te re. Tamam anha kê em çi bikin? Em vegerin mijara xwe. Me hevdû nas kirine. Me got me çawa em zanin hakê çi bûye dinya gelekî germ a ne? Erê kaşta rajê rajê. Dinya gelkî germ a me ro derdikeve ber rokê ser tov tîv serê me ro dixwe me ro dernekeve ber rokê hinek pê nexweş dikevin hinek pê dibirin dirin me şifa û dirin me şifa û bêm Hij zivistanê dikin û wexta zivistan bê baran tê giş herî û mero nere nav herî û mero destê xwe bişe û mero xwe nelewtîne çevûro mero destê Di xeleka me hemû gotinekê de got her bijî ji te re. Niha kê me got dinya germ e. Hevalê me jî ji me re got çi? Got dinya germ e. Tu dikarî dênî. Tamam. Û em ber sermayê ve çi ne? Cew tê guhertin carna dîse germ e. Em malê mesela em malê çi ne mesela wexta em Li xanî ne gelekî hênîk e ema em cihde derdikevine derma derva germ dibê ne. Li vir çi çê dibe? Nexweşî çê dibin ne. Tamam em niha ke çawa dikarin parastina xwe ji vê nexweşî bikin? Em dikarin çi bikin heta em lo nexweş nekevin? Ka rajî de. Mero vê nexweşî wexta mero baş û herin meşfa mero xwe bialicîn û bo em baş bibin. Tamam ê manka em dikarin şekî dî bikin bêgom neçin meşfê yanî Em nexweş nekevin, em neçin meşê. Nexweş nekevin me ro derin nekevin va rokê bo em nexweş nekevin. Bo nexweş nekevin ka em werin cem yara. Yara ka tu ji me re bêje. Çê nabê em herin ber rokê û dîsan bên ber keyfê ji ber ku wî çaxî me nexweş bikevin. Em ê nexweş bikevin ne wexta mesela cew li ser me dixeyrê laşê me jî nexweş dikevin ne. Her bijî ji te re. Saet tê. Em dirin ber germê me ro nexweş dikeve. Ca ji ber wilo em dirin ba textor dûra tinê heba didin me şirûba didin me em dixwin em rehet dibin. Tu rehet dibê ne? Ama divê em haş xwe hebin ji bo em neçin ba textor ne? Tamam. Ka tê. Tu ji min re bêje. Ê çê nabê em derkevin ê ber rokê. Em herin ber rokê em bên ber keyfê em ê nexweş bikin. Em ê germişkî bikin. Niha kê me hemûka weke hev gotin me got çê nabê em derkevin ber rokê em ceh de werine ber çikê. Ê tamam mêzê niha kê danê nîro de jî dinya gelekî germ e ne? Gelekî ne baş e em derkevin. Hûn duî danî de dileyîzin gelo? Ka ji me re bêje. Bere bêje bi şete te. Çê nabê em bilîzin ber wê germê em ê nexweş. Kîjan danî dileyîzê? Esra. Yek esra bilîz. Heta nê sibeha jî gelekî dinya germ e ne? Nabê em derkevin. Saet tê? Tu nîrwa derdikevî? Na. Tu dernakevî. Çima? Germ e. Dinya germ e na? Û sibeha? Sibeha piçekî germ e. Piçekî germ e. Ê tu derdikevî? E. Wî ma ne germ e. Ne baş e ma ne sibeha. Esra? Esra ez gelekî derdikevim. Tu esra gelekî derdikevî ne? Tu ji xwe re çi dileyîzê? Tu bi kê re dileyîzê? Hevalê xwe re. Tu bi hevalê xwe re dileyîzî. Te ji we hez dike? E. Çend hevalî te hene? Yek. Yek tenê ya? E. Bes. Gelek nînin. Çima? Bere gelek hevalê te hebin. Ne? Tamam, her bijî ji te re. Yara. Na hevalê me gote em danê nîrwa dernakevin ne ji ber germa. Tu di derdikevî yan na? Na. Wexta mesela nîro da dayikayekî xwarinê çêdike ne? Dayikê me hemû kevlo nîzikî nîro xwarinê ji me çêdikin û lo. Ê got tiştek lê kêm ket meselen. Hûn dikarin herin bên. Ê ma ne germ e dû çaxê. Germ e. Germ. Dirin tînin. Bes hûn tênin ne? Tu dikarî wê çaxê Kumekî dêne ser serê xwe. Em şerpakê tavên ser serê xwe em dirin tînin. Tamam her bijî serê ji bo tave kilokî nekeve ne? Erê. Tamam. Kam werin cem te. Ka tu ji me re bêje. Snayî nîro çênavim derkeve lê eno germ e. Snayî got kehrebe bê me ro raze heta dinya hênik bû me ro derkeve. Yek Lê eno derkeve ne? germ e. Goxta cem dayika me xwarin çêbû di lo tiştek jê kêm bû me ro dayikê xwe ku me ro here. Yek here ne? Kan dûrî wê welî nêzîk e. Biçkî dûr e. Biçekî dûr e ma ne germ e ya. Ya me nêzîk. Ya we nêzîk e. Xweş e na? Û esir em ji xwe derdikevin dilîzin. Heta êvarê esnayê ku biçkekî min kehrebe qut bû em tên malê em ji xwe dirin ser xaneyê û heta kehrebe qut bibe û min radizên. Û tu dirazê na her du jî ji te re. Temam ez ji te re bêjim madem tu çê dikanê ne? Gelo tiştê dikanê baş in em bixwin wele fîkî ew baş em bixwin? Fîkî baş e. Tu ji fîkê hez dikî? Eh. Tu ji kîjan fîkî gelekî hez Moz û sêv. Moz û sêv. Yani gelekî hez wat golê hinekî? Gelekî. Gelekî. Her bijî ji te re. Em werin cem yara. Bide yara. Yara ka tu ji me re bêje. Dê. Êm ez hez fêkî dikim bêhtir ji va tiştê dikanê fêkî ez gelekî hez wa dikim xaseten sêv û pirtiqal. Tu gelekî hez wa dikî her bijî ji te re. Ji bilî wana kê çi heye tu hez wa dikî? Moz. Moz jî. Her bijî ji te re. Em werin cem Suad bêjin. Suad ew qasî fedî dike ya me ji hevalê me fedî nakin vê derê. Ka tu ji me re bêje. Kerez û firêz dikim. Hej kerez û firêz dike ne tu ji weke firêzekî wilo xweşikî. Tamam niha ke me got çi ye me got. Tiştê dikanê baş in wele fîkî? Fêkî. Fêkî baş in. Tiştê dikanê dixwe wele fîkî dixwe carê? Fêkî. Fêkî dixwe. Her bijî ji te re. Werin cem te. Ya herî dawî. Ka tu ji me re bêje baş in wele ne baş in? Berê baş in. Gelekî jî baş in. Çi baş in? Sêv gelekî baş in. Erê ez am sêv gelekî baş ama fêkî wele tiştê dikanê? Fêkî. Fêkî. Lê ji min re nebêje hûn hemû tiştê dikanê dixwin na? Hûn dixwin. Tu naxwin? Erê gerek çi em gelekî nexwin ji ber me pê êşim min nexweş bikin. Merova dixwe. Karaşê de. Merova dixwe û mero dirê ber germê û wilo diskê mero têşê. Yek têşê ne? Xasatan wexta teravîşa dikirin. Ew betatê li ber rokê kişlo li ber rokê dimînin navê çi em pê nexweş dikevin. Tamam. Niha kê me çi me got me behsa fêkiya kir. Li vê derê jî parastina xwe ji nexweşiyan e. Em dikarin çi bikin vê derê? Wexta mesela em fîkiya têne ne? Hema wilo em dixwin wela berî wê nake em çi tê dikî dikin? Gava ciya me dirê sûkê ji Martînê em ne cî diwilo jê bisînin bixwin ji ber ku cerasîm bakterya di wadeyê ew axa ser lê giş nexweşî ye. Mero ewil şî baş bişo mero bixwe. Gerek yek bişonê ne? Tamam. Nexwe ka saetê ji me re bêjim. Wexta tu fîkiya têne tu çawa dişoy? Wilo baş. Mero wilo xweşikayî wa dişo ne û mero dixwe. Mero dixwe ne? Tamam her bijî. Nexwe. Niha ke em çi bikin? Em ji xwe lîstikekê bileyzin tamam? Hûn ê bileyzin? Ve kî bileyze? Kî? Nexwe em lîstikê naleyzin. Min ji xwe pêşbirkekê çêkim. Ji pêşbirka hez dikin? Tamam. Niha ke wê do ji me derkevin ser tepê. Em ê ji wara tîpekê bêjin wê ji me re mînaka bêjin ser wê tîpê tamam? Deka. Wê kî derkeve? Wê kî derkeve? Ka ez bijimêrim. Çekim. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ev yek kayê dika. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Derava. Ew bû. Tamam. Lê hevalê me êdî wê li vê derê çikin? Wê ji me re tîpa bêjin ne? Ji bo hevalê me li vir çêkin. Dê. Te ya te bila zehrî bî, te jî ji derke. Te ji we re xetekê çêkim. Tamam. Herê ku tîpa navê xwe din ji bo min zanîbin cihê kî ne. Vir vir vir. Te gelekî. Tamam. Ka ji me re tîpekê bêj. A ka ser a mînakekê din dî. Ez a her du her du ka zû kî xilas kir. Ez jî zanim a ka mînakekê bêje ji te xalî Ê dêna. Me ez wa hevalan bi ser ketê dêr. Xelas. Cara bê gerek tu mînakê dên ne. Mesela ba barana tu dênê baran. Tamam? Bes ne nihake ne nihake dê. Ka tîpeke dî bêj. Ev yek sifir ne? Ka tîpeke dî bêj. Ve ka va dênê. Wek wênek wek wênek viya xwe meyzêne. Viyan her bijî. Te jî dêne viyan. Çima lê dimeyzêne. Ka ev bû dob yekê ne? Tîpa ra. Ka ra dêne a. Navê xwe dêne. Tê tê çi dêne? Ka bid min. Êw kemlê. Hevalê me baş lîstik fam nekiriye ne? Te bi lîstik fam kiriye? Ê çima tu nadênî? Te nûka danî her bijî te re. Kî ew eşî danî? Arîn danî. Ev bû sê ne? Nexwe min ya herî dawî çêkim wele duê dî çêkim. Bila bine pênc ne? Ka tîpeke dî bêjim. Dê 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 lê nemeyzê. Arîn ser ket. Yeke dî jî kamê mezin te denit nadêne. Hmm, tîpa se. Savîn her bijî ji te re. E te te çend? Semîra. Kî bi ser ket? Arîn bi ser ket. Çend çenda? Pênc? Sifir. Cara bê tamam divê tu bi ser kevê tu jî çeqekê ji hevala xwe re dindê. Her bijî. Niha kê? Li vê derê ma kana xwebera Yara û Suad wir. Li vê derê me tîp gotin ne? Em ê li vir çi bikin? Hûn ji bîrkarî hez dikin? Xasî jê hez dikin. Gelekî wele hinekî. Suad tu ji bîrkarî zanî? Komkirinê. Do komî do. Do û do. Çiqas dikevin? Ka bijimêre, ka va bike. Do û do. Çar dikin ne? Dê ka wir. Niha kê zê bêjime te mesela yek komî yek tê ji me bên ne? Ez ê jî alîkariya te bikim madem tê nebirî. Ji te ber ev ji te re bê ev ji te re bê te wer. Ka ji me re bêjin komkirinê. Dê. Yek yek. Yek komî yek. Do. Çêke dêne. Baz dikir. Tenê dênin hejmarê ne hewcê tu dênê yek komî yek. Her bijî ama do ma berê vê bûr de ya. Ew saya. Halo tamam ahuluk. Her bijî kî ser ket? Yara. Do komî do. Çar çar çara dîne bas. Her bijî kî? Na su su tamam. Yek bi yekê çêbû ne? Hmm, pênc komî pênc deh dêne deh dêne deh. Su su. Yara serke. Ya dêne kem dêne bere hebî. Her bijî ji te re. Tamam. Niha kê do bi yekê. Em yeke dawî çêkin. Mêzin kî bê? Di dozê de bin. Wa. Sê û do. Pênc. Pênc hatê. Yeke dî jî bir bî. Wa yara danî. Xlas. Sê yekê ne her bijî. Tamam. Nexwe em yeke dî jî çêkin bes. Ne? Ka ji mer hejmarekê bêj. Te gelekî zehmet kir. Hûn zanin 12 komî 12. Ka bifikirin. Ka bere mêzin 12 komî 12 yê derxin. Çêke çêke do dêne û çara dêne. Vir çara dêne vir vir. Su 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 su. Her bijî kî serket vê derê? Yara. Deqekê ji yara re dide. Cara were wê Suad cem me dest pê kin. Ne Suad? Tê bi ser kevê? Soz? Ka sozekê bide min? Her bijî. Nexwam vegerim cara xwe. Tamam nihakê me got em parastina xwe ji nexweşiya bikin. Wexta em derdikevine derve û dinya gelekî toz bê ew qas toz rabûbêne lo gemar pê re tê. Em ê li derve bimînin wê li nav karaj. Wek wê rojê xwe tê ecac hat, çênabe em derkevin. Nû wê ecac kiş têkeve çavê me û wê çavê me bêşê û em ê em ê bilewtin û em ê nexweş bikevin. Em ê nexweş jî bikevin ne? Tamam her bijî ji te re. Sûsû te? Madem bakme te sûsû ez jî bakme te sûsû. Wexta ku toz bê çênabe me rojek derkeve lê eno wê têkeve çavê me toz. Wê têkeve çavê me de ne çênabe her bijî ji te re. Yaran hakê me got wexta toz tê çênabe ne? Wexta toz tê dikeve çavê me bêvila me de ew toz dikeve laşê me de yanî nexweşî çêdibe û mero yanî Tamam hakê me got. Roj sê roj em rehet dibin. Lê wexta mesela yekî li derva be ne cihekî mesela çikî dûrî malê û ew toz nişkê ve hat. Wexta em gihana malê gerek em çi bikin? Divê em destê xwe bişon, herin têkevin hemamê serê xwe bişon. Gerek em xwe çekê paqij li xwe kin. Tamam her bijî ji te re. Tê jî wekî arakê wele na? Ka tê çi kê? Ecac bê me der çênavim derkevin li eno wê têkev bêvla me û devê me û çavê me jî wê têkev çavê me çavê me bêj sê roja heta em rehet bibin. Wê sê roja çavê te êşî. Çima ne çar yan do? Tenê sê. Ê te rokê tê şî. Ê te sê roj. Biçkî dûrê malê bi ta ecac bê camê çilo kuxtan vegeriya me em ê destê xwe bişon serê xwe giş bişon çekê nê li xwe kin û me ji xwe re. Çekê ne ji xwe. Qetra têxê lê rehet bê. Gerek em dermana bixin ke heta rehet Qetra me ro têxe çavê xwe rehet. Tamam hey bijî. Û ji nikta hez dikin? Çav gelkî ne zehmet e. Ji ber ku gotê kevê dê nima zû rehet dibê. Gelekî têşê jî em nikarin çavê xwe vekin. Tamam her bijî. Niha ke kî dikare ji me re niktekê bêje em ji xwe re bikenin hinekî. Yara tê bêj? Dikare ji me re bêje. Go ew qas gêrik bûn. Şekirek li vir bû û ew qa gêrik çûn yek tenê ma. Got çima nehat? Go ê min sikerî bû re. Go sikerî min re ne? Ê sikerî bû re ji xwe çênabe şekir bixwin. Ama Ez ê yekê bêjim. Ka tu bêje. Gêrik ket nav avê de distê xwe hilda. Çima distê xwe hilda saetayê wê şil biba. Ê saetayê şil biba. Ew nake miribane adî bû ne? Tamam her bijî ji te re. Te ji me re bêje yekê. Tu nizanî, tu jî nizanî. Zanî? Ka ji me re yekê bêje. Gêrik ne. Patatek vê de bû û gulmek vê de bû. Gêrik gişt çûnê patat çû gişt patat ku yek tenê ma yek tenê ma çû kulmekê got çima tu çû wêne got lê ev yek tenê têra min nake em wêne. Aa yanî raştî bû kulmekê wê têrayê nake bikê. Her bijî ji re jê hatiyê ne. Xwe îro jî çi bû? Em gihan em gihane dawiya xeleka xwe ne? Kêfa we hat? Xweş bû. Gelekî gelekî wele hinekî. Gelekî yo. Her bijî ji we re. Tamam aniha me çi bikin? Xatirê xwe zaroka bixwazin ne? Tamam. Belê zarokên xweşik îro jî em gihane dawiya xeleka xwe. Henî xelekeke nû min di xêr û xweşiyê de. Ka zaroka re bijin bay wê derê. Tê tê tê.